Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana wextê Xuda Eze ve Celle însan çêkirin, însan başî boş nehiştin. Ji wa re pêxember şiyandin, ji bi wa pêxembera re kîtab şiyandin, qanûn şiyandin. Însanê pêşî Hezretî Adem a. Pêxemberê pêşî jî Hezretî Adem a. Pêxemberê dawî Hezretî Muhammed Mistefa ya sallallahu aleyhî weselem a. Pey Hezretî Muhammed Mistefa ra pêxember nayên, pêxembertiya Hezretî Muhammed heta qiyametê dewam dike. Gelê misilmana navê 25 pêxembera di Quranê de derbas dibe. Li gorî rîwayetna dibê 124 hezar pêxember hatina, ema ev sayî ne kesin e. Çunku Xuda Eze we Celle di Quranê de ji pêxember aleyhîsselam re wiha gotiye, Hinek pêxember me behsa wa ji te re kiriya û hinek jê jî me behsa wa ji te re nekiriya. Gelê misilmana pêxemberê diduwa Hezretî Şîs aleyhîsselam e. Şîs aleyhîsselam diya wî Hezretî Hawa ye. Bavê wî Hezretî Adem e. Şîs aleyhîsselam kengî Xwedê daye. Wextê ku kurê bavê me Adem Qabîl ji hesûdî birayê xwe Habîl kuşt, di pey re bi 5 sala Şîs aleyhîsselam Xuda daya hatiye dinyayê. Cebraîl aleyhîsselam bi îzna Xuda hat ji Hezretî Hawa re got ku Xuda Eze we Cella di bedêla Habîl de Şîs aleyhîsselam daye te hibey te kiriya. Wextê ku Şîs aleyhîsselam hate dinyayê Hezretî Adem got ku ev hîbetullah a, ev hediya Xuda ye. Bi Îbranî Şîs mana hîbetullah a, mana hediya Xuda ye. Gelê misilmana di aniya pêxembera de nûra pêxembertiyê xuya dikir. Wextê ku Hezretî Hawa bi Hezretî Şîs li halekî bû, nûra pêxembertiyê di aniya Hezretî Hawa de bû. Wextê Şîs aleyhîsselam hate dinyayê, nûra pêxembertiyê hate aniya Hezretî Şîs. Wextê Hezretî Adem ev nûr dît, zanîbû ku di pey wî re Hezretî Şîs yê bê pêxember, nûra pêxembertiyê ji aniya Hezretî Şîs hate ya pîreka wî, ji aniya pîreka wî hate ya kurê wî Enûş û wilo ev nûra pêxembertiyê ji pêxembera neqlî pêxemberê dî dibû heta ku hata aniya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Şîs aleyhîsselam hinek meziyetê wî, hinek qenciyê wî, fazîletê wî. Şîs aleyhîsselam di nava zarokê Hezretî Adem de en yê ku merteba wî ya mezin ew bû. Hezretî Adem ji temamê zarokê xwe bêhtir hij wî dikir û en yê ku zehf jî benzimîşê Hezretî Adem dibû Hezretî Şîs aleyhîsselam bû. Hezretî Adem berî ku wefat bike bi 11 roja bakira Hezretî Şîs û wiha jê re got, Ku kurkê min, di pey min re tê bê wekîlê min, di pey min re tê emrê Xwedê bi teqwatî bi cih bêne. Û Hezretî Adem ka mexlûqat yê kengê îbadet ji Xuda re kin di şevê û di rojê de ji Hezretî Şîs aleyhîsselam re got. Û Hezretî Adem jê re got ku vê wesiyete ku miltekirin ji Qabîl û zarokê wî re nebêje ji wa veşê re. Hezretî Adem wextê ku dît zuriyeta Qabîl, zarokê Qabîl îçkiyê dibexwin, zinayê dikin, xirabûnê dikin, ji zarwê Hezretî Şîs re got ku xwe nêzî zarwê Qabîl wa. Nekin çunku ewana ji rê derketine. Qabîl û zuriyeta xwe li devera rast yaşamiş dibûn û Şîs aleyhîsselam û zarokê xwe li serê çiya yaşamiş dibûn. Şîs aleyhîsselam Xuda zehf teqdîs dikir yanî Xuda şikêmayiya paqiş dikir û îbadetê Xuda dikir û ji qewmê xwe re, ji zuriyeta xwe re emrê bi qenciyê dikir û men'a ji xirabiyê dikir. Zuriyeta xwe re jî digot, îbadetê Xuda bikin, Xuda şikêmayiya paqiş bikin, Hemdê Xuda bikin. Şîs aleyhîsselam pêncih sayfa ji kîtab olarek hatiye daîn jê re. 21 sayfê ku ji Hezretî Adem re hatin û 29 sayfê ku ji wî re hatin toplam pêncih sayfa ji Hezretî Şîs re hate yanî jê re bû qanûn Û Hezretî Şîs bi vî pêncih sayfî emrê Xuda bi cih danî. Di pey Hezretî Adem re yê ku Kabe îlk tamîr kirî Hezretî Şîs aleyhîsselam a, bi kevira û bi hergî. Şîs aleyhîsselam heta ku wefat kir jî li Mekkehê dima û Kabe tewaf dikir Heca xwe dikir û umra xwe dikir. Şîs aleyhîsselam berî ku wefat bike kurê xwe Enûş kire wekîl di şûna xwe de. Peyra Hezretê Enûş jî kurê xwe Qeynan, Hezretê Qeynan Mehlal, Hezretê Mehlal jî Yerd, di pey Hezretê Yerd de jî Hezretê Îdrîs bû pêxember. Şîs aleyhîsselam wextê ku wefat kir yaşê wî 912 sal bûn. Yanî 912 sala Şîs aleyhîsselam li vê heyata dinyayê maya û pey ra çûye huzûra Xuda wefat kiriye. Li gorî rîwayetê dibê qebra Şîs aleyhîsselam li çiyayê Mekihê, çiyayê Ebû Qubeysê li cem qebra bavê wî û diya wî Hawa ye. Çunku hinek dibêjin dibê qebra Hezretî Adem û Hezretî Hawa jî li çiyayê Qubeysê ye Tabî îxtîlaf tê de heye, gelek rîwayet hene hinek dibê li Qudsê ya çend rîwayetê wilo hene. Selam li ser Hezretî Şîs aleyhîsselam bê û selam li ser temamê pêxembera bê.